Wala ez însanekî xwezayî me yanî tiştê ku ez ne tiştê berê înkar dikim. Her tiştek her tiştek me çi kirê heta na. Pêvajoya berî şoreşa Sûriyê, şoreşa Rojava, a dema şoreşa Rojava her tiştek pêwistiyekê xwe hebû û rolekê xwe hebû û dema xwe de jî hate kirin. Lê îro yanî di vê demê de erkekî me yê netewî yê Sûrî heye, yê Kurdî yanî Rojavayê Kurdistan heye û helbet erkê me ji bona tevayê netewa Kurd jî wekî wekî Rojava yanî em em xwe jî parçe nabînin ji ji netewa Kurd em yanî giştî xwe parçe nabînin û di va mijara gişkî de jî em dixwazin yanî Mezlûm Ebdî wê wê rolê bilîze. Îro bawerê gel Tiştê herî muhîm em pê bandor dibin. Yani bawerê gelê ê Rojava, Bakur û Rojhilatê Sûrî û xelkê Sûrî bawerêkî xwe bi me çêbûne. Her tim ji me re mesajê wan ji me her ji me re tên. Hêviyê wan çêbûne. Ana em dixwazin di yanî ji bona ku qesedê yani Hêza Sûriya Demokratîk rola xwe bilîze tevayî Rojava, Bakurî Rojhilatê Sûrî em zanin ku ji bona vê hêviyê xwe me de çêbûne. Em ewa me herî mezin yanî hedefa me herî mezin ku em va hêvê ê kesê ku min gotî em vala dernexînin û em têde serkeftinekî çêkin.